وان دمین داوید به تایبەت ev jî ketibû roje ev dema ku şandeyên ji derve diçin evlî merasîma Elî Xameneyî dibin ji bo pêşwazîkirina her şandeyeke biyanî mesajên Îranê hene. Ev ê çawa pêşxistî bi ayetên Qur'anê ê cuda cuda ku xwendinê mesaj dane şandeyan ev pir balkişand. Ayeta ku her ji bo her welatekî hatiye hilbişartin balkişandî bi taybet ayeta ku ji bo Suudî Erebistan hatû hilbijartin dema ku şandeya Suudî Erebistan tê diçe ku dixwaze ber tirmê Elî Xameneyî ve biçe wisa ew protokol heye dema ku diçin wir ayet tê xwendin ji bo şandeya Erebistana Suudî ayeta sêzdemîn a Sûreya Elî İmran ayeta ser şerê Bedrê hatî xwendin hilbijartina vê ayetê wisa hat behs kirin ku pevçûna di navbera komek ku di riya Xwedê de şer dike û komeke kafiran dike bûye mijara nîqaşên. Çima ji bo Suudî Erebistan ev mijar hatî yani ev ayet hatî hilbijartin derketibû pêş. Ayet nîşan dide ku çawa Müslümanên ku ji hêla hejmarê ve kêmtir bûn bi alîkariya Xwedê li dijî müşrîkên Mekeyê yên pir mezintir serkeftin bi destxistinê. Evê peyama dane Suudî Erebistanê. Peyamek ji bo Qeterê ku bi awayekî erenî hatiye şirovekirin derxistine pêş, dema şandeya Qeterê diçe wir, ayeta duyemîn a Sûreya Fetih ji bo şandeya Qeterê hatiye xwendin. Li gorî vegera olî ayet dibêje bi vî awayî Xwedê gunehên wê yên berê û yên pêşerojê dibaxşîne, kerema xwe, kerameta xwe li ser we temam dike û ber bi riya rast ve dibe. Ev hilbijartin wek peyamek erenî hatiye şirovekirin ji bo Qeterê ji aliyê Îranê ve dema ku ayeta yekem a Sûreya Ehzab ji şandeya şêxên eşîrên Iraqê re hatiye xwendin ev peyam wek peyameke berxudanê li dijî zextên derve hatiye fêmkirin dibêjin Îran bi vê ayetê ev peyam daye. Li gorî wergerê serokatiya karûbarên olî yani ê ku divê milî de kar dikin ayet dibêje ey pêxember ji Xwedê bitirse û teslîmî kafir û münafıqan nebe. Bi rastî Xwedê zana û hikmetdar e. Ev peyam dane eşîrên Iraqê. Ayeta ku di merasîmê de ji bo şandeya Tirkiye jî hatiye xwendin jî balkêş bûye. Ayeta not û pêncemîn a Sûreya En-Nîsa ku ji bo şandeya Tirkiye hat xwendin û hat bêje ew ên ku bê hinceteke maqûl li mala xwe rûdinên. Newek wan kesên ku bi mal û ocanê xwe di riya Xwedê de tê dikoşinin. Xwedê ew kesên ku bi mal û ocanê xwe tê dikoşin jiyên ku li mala xwe rûdinin bilindtir hilbijartiye dibêjin bi vî şêwazî peyam dane Tirkiye û di nava ew de ayetê de dibêjin her çend Xwedê ji her kesî re soza qenciyê yani a bihiştê dabe jî wî ew kesên ku tê dikoşin bi xelatek mezintir jiyên ku li mala xwe rûdinin hilbijartiye divê ayetê de jî dibêjin mesajek peyamek wisa daye Tirkiye. Ayeta ku ji şandeya Tirkiye re hat xwendin wekî rexneyek li helwesta Anqereyê di pêvçûna bi Îranê re hatiye şirovekirin. Ayeta ku ji bo Lubnan li ser Lubnanê jî pêşxistine dibêjin xwezî wan guh bidana şîreta ku ji wan re hatibû dayîn. Ayeta şêst û şeşemîn a Sûreya En-Nîsa ku ji şandeya hikûmeta Lubnanê re hat xwendin teqez dike ku hindek kes guh didin fermanên dijwar. Li gorî wergerê ayet dibêje eger me ji wan re fermana xwe bikujin an ji cîhwarê xwe derkevin bidiya ji bilî çend kesan ê wê pêkneaniyanan. Lê eger wan şîreta ku ji wan re hatibû dayîn bişopanda ew ê ji bo wan bixêrtir û baştir bûye. Ev peyam jî didin Lubnanê. Di merasîmê de ji bo şandeya Hizbullahê ayeta 139 a ji Sûreya El İmran ji bo şandeya Hamasê jî ayeta mirovên bawermend ên ku bi soza xwe re dilsoz bûn ji Sûreya Ehzab hat xwendin. Ayeta 139 a Sûreya Elî İmran dibêje xwe sist nekin, xemgîn nebin, heke hûn bi rastî bawermend bin, hûn ê serfiraz birin. Ji bo Sûreya ku ji bo şandeya Hamasê jî hatiye hilbijartin û hat dibêje di nav bawermenda de mêr hene ku bi soza xwe ya bi Xwedê re dilsoz mane, hin ji wan sonda xwe bi cih anîne yani çûne şehadetê, hin jî hîn li bêndê ne wan soza dayî qet neguhertine.
بوی شوازی هر کوشانده یک هاتیه پیام دبی بوی شوازی با آیتان ایرانی پیام داید مراسم علی خامنه‌ای ده کوشانده اینج در و هاتنه اپر بروژه پر بالکشاند گلک عالی سر و نقاش کرن د مدیای دجی پر در کتو پیش مجی خواست بوی شوازی چه افتین چه معنی واته آوان آیتان چی بو مخواست کوجبو هر ولایت کیش بو هر شانده کی دولت کی هلبجارتنه مخواست بوی شوازی بده